Ji bo naskirina agahiyên zêdetir di derbarê Kongreya Pêncemîn ya Dermansazan a ku niha li bajarê Hesekê li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê bi rê ve diçe, em berê xwe didin kongreyê bi xwe li gel Doktor Kemîran Mejdal Elbêk, Hevserokê Yekîtiya Dermansazan li Qamişloyê. Birêz Kemîran, Doktor Kemîran dema we xweş be, kongreya we ya pêncemîn niha îro bi rê ve diçe. Di vê kongreyê de bêtir dermansaz mijarên bi çi rengî nîqaş dikin, zehmetiyên ku derdikevin pêşiya dermanxaneyan û dermansazan li gor dîtina we bi çi awayî ye? Roj baş. Spasiya we dikim. Bi rastî konferansê me yî pêncemîn e ser asta Başûrê û Rojhilatê Bakurê Sûriyê. Di konferansê de em vedigerin nîzama me yî daxilî a me danîbû. Em beş beş minaqeşe dikin. Ji ber car caran zirûf dixeyirin, em heta nîzama xwe yî daxilî jî dixeyirin ser wed'ê îro. Destpêkê ana em nîzama xwe yî daxilî em minaqeşa wê dikin bi kesê hazir. Doktorê hazir naqaşa wê dikin. Ji ber gelek beş hene wilo nema bûne û îro bitebiqe. Yanî mijarek seydeliyê me îro pir bûn, birê hindik bûn. Ana em naqaşa meselen xidmetrîf bikin ji seyadla re ka em ê ser çi rengî mesafeta di orta navbera seydela û seydeliya dî minaqeşa wê dikin. Dîsa seyadlê me ê xerîc gelek bûne. Çi hebe yanî em beş beş minaqeşe dikin. Bi rastî kesê hazir ji alana gişa hatine. Em îro minaqeşa nû ka çawa em ê mihna Seydilê pêş xin. Belê. Em efkarê nih digirin. Menatiq û îro dem guhertiye. Berê meamil li vir tune bûn û heta îro jî tune ne. Mexabir tune bûn. Ew jî tev dizanin û me nikarîbû ti mexber û meamel vekirana ji teyarê tirkî sibe karîbû lêxistana, xera bikirana, keskî nikarîbû xwe bida ber. Îro belkî dem xeyirî be em karibin ji xwe re meamela çêkin, em karibin mexabira çêkin. Karê seydiliya bêtir bibe, karibin em projeyên neh çêkin ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî. Wekî din jî bi rastî îro em diaxivin ser ino ne navendiya a Sûrî yanî îro em ê minaqeşa ino ke nîzamekî la merkezî çê bibe. Em ê çilo di vê de rola xwe bilîzin yanî em ê çilo îdare bikin. Wek dibêjin Şimal Şerq Sûriya û dibêjin bi şekil am ew Rojava jî ji ber ino zaten ev 14 salê me em dimeşînin yanî em karê xwe sera dibin û em pêk tînin belkî kêmasî hebin jî bes belkî zêdî taqeta me bin bes heta ana me hîfaz ser Saziya xwe kiriye. Hindamê me hazir in. Em karê xwe berdewam dikin. Ew fewdakî mezin çê nebûye. Kesê dixericê tê cem me, em wan secilînin, em seydeliyê wan vedikin, em muraqeba wan dikin, derman ji wan re dieminînin. Bi giştî ev e yanî. Belê, Hevserokê Yekitiya Dermansazan gelekî spas Doktor Kemîran Mejdal li ser parvekirina agahiyên gelekî spas.